چیرۆکە باوەڕنامە مرنێ خەلەکە هەفتە کوڕێ من vê êvarê çê ku dê wilo bêhna lewand toşte difûre yadê hevalê min niha li hêviya min e lê ka meyzîne bi xwedê wê kiçik xwe ser min bikujin de bi xatirê ta şêrgo li serê celda sereke ya bajêr li benda hevalê xwe memo bû wan birêya telefonê soz bi hev re dabûn ku hev bibînin bibûre hinekî ez direng mam ya bi xwedê ez bi zorê gihame cemta hingî kiçikê xweşik birê de hebûn tu bela xwe ji xwe naveke were niha ez ê te bibim deverên hîn xweştir berê wan bi aliyê sûkê de bû li halê hev pêşî pirsîn û hêdî hêdî ji xwe re birê de diçûn memo jê re besa çûna xwe ya sibihê kir lê her axaftina wî qut dibû cade dagirtî bûn ji xelkê û her serê demekê şêrgo anîşka xwe li memo dixist gava ku hineke spihî didîtin binêre ji xwe re li van kevokan çavê xwe têr bike nema hewceyek ku carî em herine texafilihan here wela vêce xweda hev qasî xweşikbûn li dinyayê çêkiriye û bi ser de jî hin tên ku dibêjin ev guneha serî li hev diketin çav rastî hev dibûn û rêw rêwanî nebû ji kulmozên ling û seriyan ka were xweda şêrgo dilê min diçe bûzakê yan jî dondirme bê em ê niha birê de bixwin bere ser hesabê min be pêşî bi zimana ketine ser de lê tihna wan nedişkest ku êdî yekrast diqurbandin ji nûv re cemedê xwe hinekî berda hinavê memo memo çi bela te ye çi mawîl û tu bi dijminatî dixwe bêhna xwe hebekî berda şêrgo heyran ne wilo bê bi min re nameşe dora demjimêrekê li nava wê sûkê winda kirin û pey re riya xwe guhertin ku xelk lê kêm bûn ji nû de memo rabû çîroka gopserê wî hatî ji hevalê xwe re got şêrgo mabû dileheyî û her digot û pey re ta ku memo selfe xilas kir bêhna şêrgo çikiha bû û spîka çavên wî ferehtir dibû ev çi bû memo xwezî ez jî bi te re ba ji xwe te anî bîra min sibe dîse divê ez herim îro pê de ez weke gêja me ka ez jî sibe bi te re werim mawê ne baştir be